Piştî şeş sal û çar mehan ji zindankirinê Mesûd Îbo vedigere nava malbata xwe. Mesûd Îbo ku weke Ebû Mecid Komele jî dihate naskirin, li cem çekdarên opozisyona Sûriyê girtîbû. Di vîdeoyekê de Mesûd derbasî malê dibe, bi xemgînî destê bavê xwe maç dike û bavê wî jî bi dîtina wî matmayî dimîne, şok dibe. Ev dîmenên Ku hûn dibînin ev ew dîmen in. Ev Mesûd e. Mesûd Îbo li zindanên çekdarên Artêşa Niştimanî ya Sûriyeyê bû. Şeş sal û çar mehan girtî bû. Rastî gelek îşkenceyê jî hatibû. Bi gotina hinek kesên ku wî nas dikin, Kurd e. Endamê Encûmena Şoreşger ya Kurdî ya Sûrî bûye ku weke komele dihate naskirin. Dehê Gulana 2013 an ew komele li dijî hikûmeta Sûrî hatibû damezrandin. Mijara podcasta Çavê Sêyem ya ku Husên Omer pêşkêş dike îro encamên Kongreya Brukselê bû ku weke mesar yan jî riya Sûriya Demokratîk bû li Brukselê li Belcîka çêbû gelek aliyên opozisyonê beşdarî wê bûn. Ew ji aliyê Mesedê ve hatibû amadekirin Meclisa Sûriya Demokratîk. Mîvanê Husên Abdulbaqî Yusif bû serokê Tevgera Xwebûn û endamê kongreyê. Bersiva pirsên Husên Omer dide. Mesela mafê Kurd û zelalî û nezelaliyê kir rexne li vê xalê têne girtin bi taybet ku her kongreyek tê kirin yan her danûstandinek tê kirin dema tê ser pirsa Kurd dibêjin çareserkirina pirsa Kurd li gor belgeyên navdewletî yan yasaya navdewletî. Evna ne zela ne yanî şêweyek ji tarîtiyê û nezelaliyê ye ku bi rastî xwe vedizîne ji çareserkirina doza Kurd. Belê, ev bêhtirî rêkberiya Sûrî bi vî rengî ye wê bêjin em dixwazin dewleta hawelatî ava kin, em tev birayê hev in, em ê tev de tê de weke hevdû bin. Yanî yek ji xalê serekayî li vî teferî dûr çû, nikarîbû werin yanî destnîşan bikin projektekî kêşa Sûrî çareser bibe, projektekî siyasî. Ev projektê hay siyasî em bi hêvî bûn û li ser rawestin bikin hemî pêkhatê Sûrî dilê wa rast bibe Bê bihisin ino mafê wane hatine çespandin wilo jî esayîşê wane di dewleta werê de ya sisiya ino sistêma siyasî werê bê parastin ji diktatoriyet û istibdadê. Mamosta em em kêmanî bûn bi rastî. Belê. Yanî di vê kongreyê de Mamoste bibûre. Di vê kongreyê de Kurd pêgehekî wayî bihêz hebû. Aliyên rêveberiya xweser hebû ku rêveberiyek heye, 100,000 şervan heye, esayîş heye, dam û dezgeh hene, piştevaniya hevpeymaniya navdewletî heye. Tevlûlo jî nikarîbû bêjin ji bo Kurda weke nimûne em otonomiyê qebûl dikin, rêveberiya xweser qebûl dikin, federaliyetê qebûl dikin. Hîç şêweyekî zelal ji bo çareserkirina pirsa kurdî nîne. Ev yanî şaşî di ku de ye? Çima kurd hevqas bi pêkhateyê dî re di danûstandinê de şikestî ne, ne serkeftî ne, nikarin doza xwe bidine qebûlkirin? Ev rast e, ev tiştê hay te gotî Ji ber wê jî me wek bi navê Tevgera Xwebûn tehefuza xwe da xuyakirin. Me got em nikarin em bêjin em wek gotî hindam in di vî mesarê ha de heta ev dokument çareser bibin. Yanî ew nerînê me teqdîm kirin ji bo rastkirina wa dokumente. Wê bimênê heta emana am wê serrast bike ji ber wê me biryara xwe yî dawî hişte wî çaxî. Baş e. Yanî mamoste ev belge heta niha nehatine pesendkirin. Belge nehatine pesendkirin. Kek Husên bihêle ez nerîna xwe temam bikim. Bi rastî ev mişk kêşeke gelek mezin e li cem rêkbera Sûrî. Ji ber ez dibêjim wê nikaribin bigihine projektekî teswiyê ji bo qetiya ezma Sûrî. Yanî hê jî nerînê Hizba Be'es û Teyarê ê netewî ê tundî erebî û ê îslamî serê xelkê de ne. Kêm in ê karin vî tiştî wek gotî tecawuz bikin. Di vî kongirî de kesên hebûn gelekî dijî digotin û Sûriya wê parçe bibe. Beyzêne heta madenî ser destûrî qebûl hinek hebûn û em qebûl qebûl nedikirin. Lê di wesaiqa de hatiye. Baş e. Mamoste pirsa min li ser vê bû yanî min nedixwest ez te bibirim lê ez dixwazim pirs kim. Yanî nakokî hewqas di kongreyê de hebûn ku nehiştin belge heta niha bêne pesendkirin û hinek aliyê beşdar dibe ku berdewam nekin. Weke nimûne we hûn dibêjin em nikarin endam bin eger çareser nebe. Dibe ku hinek alî ji kongreyê vekişin wate ji vî projeyî? Belê bo belkî jî yanî weke meselen niha ême eger sê tiştê serekayî hene bo neyêne pesandkirin ême em nikarin berdewam bikin. Yek jê û divê xwişik bidê xuyakirin sîqet çêbibê li cem pêkhatê Sûrî û ev ezmaha ev tiştê ha nema dubare bibê. Encûmena Asayîşa Navdewletî li ser daxwaza Îranê di derbarê êrişa Îsraîlê de civiya. Nûnerê Îranê da xuyakirin ku ew ê li gorî yasaya navdewletî û madeya 51 bersiva êrişan bidin, êrişên ku diçine ser wê. Ji aliyekî din ve nûnerê Îsraîlê jî got, ew dikarin her cihekî ku bixwazin li Îranê bombebaran bikin. Alîkarê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî jî dibêje, aloziyê zêdetir nekin li navçeyê û berjewendiya her welatek ji bo parastina berjewendiya xwe nebe sebeba kûrkirina aloziyan jî dibêje, hev li ser sebrê tecrûbe nekin û aram bin. Îranê gilî Îsraîlê li Neteweyên Yekbûyî kir ji ber sedema êrişên Îsraîlê yên dawî. Li ser vê giliyê jî Encûmena Asayîşê ya Neteweyên Yekbûyî bi awayekî lezgîn û piştgiriya Çîn, Cezayir û Rûsyayê ve civînek lezgîn li dar xist û di civînê de Îranê gefên tolhildanê li hember Îsraîlê xwar. As a sovereign state, the Islamic Republic of Iran reserves its Îran wekî dewleteke xwedî maf e ku kengî bixwaze dikare demekê hilbijêre û bersiva wan êrîşan bide. Bersiva me yasayî ye. Ev maf li gor yasayên Neteweyên Yekbûyî û madeya 51 e û mafê me li gor yasayên navneteweyî ye. Fully compliant with international law, I think. Li hember gefên Îranê jî nûnerê Îsraîlê Press konferansek li dar xist û got ku ger Îran êrişek li hember me bike wê bersivek tund werbigire ji ber ku ew xwedî bi hêz û kapasîte ne. Me şiyana xwe nîşanî wan da. Em dikarin her cihekî li Îranê bikin armanc û ev jî wê yekê dizanin û gelekî lawaz in di van rojan de. Ez bi wan pêşniyaz dikim ku bila bi me re nekevin rikberiyê. Dubare dikim. Kapasîteya me heye ku biçin wir Û li vê armancê bidin ku em dixwazin. Di civînê de Asîstanê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî jî bang li hemû aliyan kir ku bila pevçûnan kêm bikin. Ji ber ku ew êrişên dawî di navbera Îsraîl û Îranê de bi taybetî jî tolhildanên li hember hev herêmê dibe xetereyeke wisa ew nikarin pêşiya xwe bibînin. The latest exchange of attacks between Israel and Iran risks plunging the region. Ez careke din şermezarkirina Sekreterê Giştî dubare dikim ya derbarê tevgerên ku pevçûnan zêde dikin. Ev tevgerane divê werin rawestandin, divê dev ji axaftinên şerxwaz û tehdîdkar werin berdan. Divê her du alî dev ji taqîkirina sebra hevdu berdin û li gor berjewendiya aştî û aramiya herêmê tevbigerin. Di aliyê din de jî di civînê de Rûsyayê bang li Amerîkayê kir ku bila hêza xwe bi kar bîne û pevçûnên li herêmê bide rawestandin. Lê Amerîkayê jî di civînê de piştgirî da Îsraîlê û got ku Îsraîl xwedî maf e ku bersiva Îranê. bide. Does not occur in isolation. Her wiha nûnerê Iraqê jî di axaftina xwe de amaje bi vê yekê kir ku Îsraîlê qada esmanî ya Iraqê binpê kiriye di êrişa dawî de û ev jî ji aliyê wan ve nayê qebûlkirin. Sînan Tunçdemîr, Rûdaw, Neteweyên Yekbûyî, New York.